Îranê demarê min dêşa, hatime emeliyat kirin, demarê birayê min dêşê 4 sala ema emeliyatê wî Îranê îlac nehate îlac kirin bes gabapentîn dane min. Gerek e rojekî 600 mîl gabapentîn bixwim, gelek cara dêşêtin û sebra min nayê ji bo êşa min. Wekî dî jî ev ê raportê van heye, çend car hatime emeliyat kirine vî demarê. Û raporta Tirkiye jî heye, vira jî meîda min tûşî muşkile bûye û doktora endoskopî girdiye, dibêje halê meîda vî pir nexweş e û îlac dane min, ema îlacê van fayde naka û nikarim çeştekî bixwim. Evî mehêke zêde nikarim min çeştekî bixwim û gelek zeîf bûme, xîna min jî kem bûye. Evane raportê min dane Umuma Muttehide, UNHCR. Û gelek zirûfa min taybet e, zirûfa maddiya min, zirûfa me'neviya min, zirûfa bara nefsî ya min. Ema Dewela Muttehide harîkariya maddî û me'nevî naka û dosya min zivirandiye Amerîkayê. Ema niz yanî çi cara min dê kînga min dê şîne te welatekî dî nizanim. Gelek car çûme heta van dera ser erzê raza me, gote me hale min nexweş e nikarin vê derê bimênim. Tirkiyeyê kesê min tune û nefsî û sihheya min ne gelek xweş e. Gerek min a evane acil yardimcî bin yan harîkariya min bikin ema godariya min nakin. Ez yek sal û nîme Tirkiya me, gelek hatime eziyet kirin, gelek cêga çûme, cêgayê hikûmî çûme, îdareyê koçê ber koça penaberan çûme, çi kesa harîkariya min naka. Nizanim çi bikim, Xwedê taqetê min nemaye. Berî 25 roja ji tora komelayetî ya Facebook peyamekî ji bo berêz Hêroxan nard û sekretera wî agidar kir, evane gotiyan gerek te sebir bigirî paşî cejnê caba te bidin, ema çi caba min nedane, harîkariya min nekirdine. Ez gotim wekî afiretekî derda xwe evî re bijim, belkî evî godariya min bika, ema çi cewabekî negirtine. Bira gelek eziyet bû. Însanekî xêrxwaz me re para para nîşan gotî te biçû hotêlê te derve nemînin te nexweşî ez çûme evî hotêlê te hatî paşê zaniyan qîzkekî kurd im penaber im derdê xwe vana re got goçim bo min ji bo min îndirîm bikin yanî serê vî kem kêm kin Belkî gerek gelek bixwazim bimînim. Eva emanê parayê min heldane paşê min derxistin. Di vê şevê jî polîsê agadar kirdin. Tehdîda min dikirdin te derdixê. Wexta zixestê hatime hotelê 10 saet îzna min nedan biçime jûra xwe. Ez jî mecbûr bûm şevê dî dervê mam. Peyamnêrê Rûdawê agadar kir gotim hala mesela min ev ye. Nizanim çi bikim. Halê min gelek nexweş e. Tirsim biçime welata xwe. Bîra dayika xwe dikim. Sebra min nayde wira. Xwişka min jî ara Îranê nexweş e. Piştî min jî hate şikandin wira. Nikarim vî erdê xurbetê tehemul bikim. Nikarim. 500,000 kes agidar kiriye ama kes yardımcıya min nebûye, alîkariya min nekirdine. Çarekî bo min nedîtine, nizanim çi bikim. Ez jî însan im, dixwazim wekî însanê jiyana xwe bikim. Dixwazim vî halim rojê nemînim, ema nizanim çi bikim. Pişta min hate şikandin. Mîra dayika xwe dikim. Nizanim çi bikim. Ez gotim xwe xeberê dernexim bila dayika min evî hal û mesela min nebîne, dayika min taqet nayêne. Bila nezane xîzka vî ji çi halê dimîne xurbetê de. Ema sebra min nehat paşî yek sal û nîvê şevê dî mecbûr bûm Rûdawê agadar kem. Tirkiye mafî penaber nada. Mafî manevî ya van nada. Mafî maddiya wî nada. Wekî însanê wî mezin naka. Eynê heywanê jî mezin nakin. Nizanim ev çi rêxravekî mafê mirov e. Heta rêxravekî dervê agadar kiriye, şenefe agadar kiriye. Ema kes yardimciyê me re nebûye, dengê min negihiştiye vana re. Bîra dayika xwe dikim û nikarim, walla nikarim êdî nikarim biminim. Tu dikarî xwişka xwe vê halê bibînî? Nikarim, nikarim.